قاس رازن وبينا خوشي بدن مخابن هرتم وسطياي وبحالن تایبەتی ئەو ڕەوشی دناو خانماندا دناو ژناندا زێدەترە ئەو زێدەتر سەر vê meselê darin. Îja sedemên vê westandinê û bêhalbûna kronîk çi ye? Ji bo ku meriv ji vê halê xwe xilas bike divê meriv çi bike? Kesên ku rewşa wan di vê astê da ye kabla vê nûçeyê me baş temaşe bikin me sporê vê meselê ji doktorê dahiliyê pirsî wî jî hemûyan yek bi yek bersivande. Belkî bersiva we û tedaviya we di vê nûçeyê de be. Havîn û zivistan ferq nake. Nexweşiyeka wan tune lê dîsa jî her tim bêhal û westiyayî ne. Herî zêde jî jin ji vê rewşê gilîdar in. Zaf insan halsız e. Her hala ji hawayê dibêm. Ji telefona heya saet biviyan zamanê verê tiştê wakî tune bû saet neyan da heşta me miletê me radkebû. Piraniya însan ji bê halbûnê gilîdar in. Bi taybetî jî jinên di navbera 75 salî da ji westa kronîk bêzar in. Heke meriv demeke dirêj westiyayî be divê teqez biçe doktoretî. Kêmxwînî, nexweşiyên tîroîd û şekir û hinkê masiyên vîtamînan dibin sedema west û bêhalbûnê. Hinek nexweşê me em bêjî kêmxwîniya we hene vîtamînê we yên B12 û D vîtamînê pirkê me lewra em bêjî ev kêmxwînî wan kêm vîtamînî hem halsizbûnê hem westabûnê hem jî gêjbûnê tîne hûlê. Heke ev sedem jî tune bin wê çaxê westa kronîk heye. Psikoloji olarak şimdi millet zaf halsız ecvi işi. Yani özellikle daha jön daha zu etkilenmiş. Belki mer belki daha evkin. Şiddiyayına zağmın. Jireyni ve tişte jegel ku em kêmxwîniyan kêm vîtamînî nebêjî divê ku em bêjî hinek nexweşiyên psikiyatrik wek depresyonê wek nexweşiyên yên em bêjî ruh hastalıklara em dibêjin nexweşiyên her wiha jî va tişta tîne hûle. Bi spor dibêjin kesê bi sendroma westa kronîk divê xwarin û vexwarinên xwe biguherînin û her roj sporê bikin.